Dema we xweş be guhdarê van FM xelekek nû ya bernameya Kolan. Xwediyê dikanên pêşesazîgehê li Qamişlo bi nirxên perçeyên guhertinê dilîzin. Lewra jî em ê di vê xelekê balê bikişînin ser buhabûna perçeyên guhertinê tirmbêlan di nava dikanê pêşezazîgehê. Welatî ji bo nirxên bihabûn û bêçavdêriyê de bigazinin. Her firoşgehek bi awayekî keyfî perçeyê xwe difiroşin. Destpêkê em çina sîneha mesela cem mîkanîkî bê, cem duzan duzançî bê, cem çîkê bê. Çê cemê mesela cem vî nake tê 15 hezar veke, 20 hezar veke cemê dî 25 hezar e. Cem vî dî bi hî ye. Û hîna ser hela de jî minetê xwe dikin. Tê kesem çawa. Ti çê mehelê qit'a, mehelê qit'a serjêkirine ew jî serjêkirine. Qit'a heqê 10 hezar difrotine 15 hezar, difrotine bi deha. Yani sîneha bo weke çê hemû nasib bi nasib. Li Qamişloyê ji ber vê diyardeyê beriya çend mehan ve ajokarê tirmbêlan û xwediyê jînatoran bang li aliyê têkildar dikirin ku bi lez li ser vê mijarê rawestin û rê li ber bigirin nexasim ji bo peydekirina perçeyên jînatorê zehmetiyan dikişînin. Nisbê ji moldê li moda teslîha moldê evê harata qet'ê wana mitwefir in, buha ne û mielim kêm bûne nema wek berê ne. Netîca wilo em bi hepkî daxirin û esar buha ne gelekî buha ne qet'a jî buha ne bes mitwefir in hemû tişt mewcûd e. Bi nisbê siyara umûmî re ew jî qet'ê wan mitwefir in bes mielim kêm in û em daxirin. Mielim kêm bûne, mielim nemane, giş çûne, qet'ê wana hene mitwefir in, buha ne, banzîn ne baş e, zeyt ne baş e. Rixmê wilo em teqrîben heta roja roja siyam li Sîna hene. Weke ku tê zanîn sazkirina tirmbêlan bûye kareke sereke û zehmet. Li gorî welatî dibêjin bi serdaneke tenê tirmbêl saz nabe, gelek caran wê serdana pêşesazîgehê bikin ta ku karibin tirmbêlê xwe saz bikin. Lê cudabûna nirxên perçeyên tirmbêlan li cem firoşgeha ne weke hev in. Sedem çi ne? Em li xwediyê firoşgehê guhdar bikin. Welatî wextê gazna dikin wextê dibê em dirin sîna wan vedigerînin ew xirad tinenin û hîn xirad ne mitwefir in. Ev wextê me got ev yanî wêdekê hîn wêdekê Helebê û Şamê û Lasqiyê wana em tînin ew bihayî û em vêdekê ji şîmal jî em tînin mewduê dolar e ser dolar e. Dolar wana carê biha dibin bi kûn me biha aniyê çê nabe divê em yanî mero xisar jî zehmetî yanî em bidin em gelkî dixesirin. Mewduê dolar jî mewdu carê dolar radibe ser xwe carê dadikeve mewdu ev e û xirad giş nabin yanî mehel te her mehelekê ferq heye ferq gelek heye. Ezam Ehmed endamê Encûmana Pêşesazîgehê cudabûna nirxên perçeyên guhertina tirmbêlan wisa zelal dike. Nisba ribeh heta ne nisba 19% ser ê neh û 18% ser ê ku مستعمل أوروبي أو ناكي محددة أي شكوى كي مواطن وري كي إنه بس علمي ما بيخ إنه إثباتك هبي سر فاتورة إنه زيدي بيناك براسي وناك جزات كن شريت سكن هبل و كمجلس شو كارما إنه وقت هبالي مالبرغوتي إنه مشاكل الصناعة كحرفي بيان مواطن بيان كي ورد دنگي خو بگه نما براسي هم سرت سكنن دعوة سر كي شخص به چه سازی به موانا که تنور مواصفات كن جوار هبدو بگهن هبدو يعني نسبة هيا نسبة هيا بس فرق شيء سر فاتورة ايجي جوجمن بجانب ايجي جوج كردستان يعني به ضرائبها نسر وقتا جو ادخالي روجافات انسر وين نسبة. Welatî dibêjin li hemberî guhertina zeyta tirmbêlê firoşgeh du qat pere qezenc dikin. Hin caran welatî ji bo guhertina zeyta tirmbêlan pirsgirêkên mezin derdikevin holê. Ana bi navê wê giranbûnê bi navê wê qencwînê tînin bes ne zeyta baş tînin. Ji war êwa mijwar muhim e gefêda xwe pir bavêjin ser. Zeytê tînin ya jî êvînê new'îkê baş tînin hinekî ê sivik te hevdû dikin. Ew zeyta sivik tedê li millet dikin, aliyatê wana deribin. Ew giş wana re ne muhim e, fêda wana ji wana re muhim e. Em dixwazin em bi hêvîn li ticarê me mezek heq sera ew dixwazin û sera ew didin alemê. Zeyta baş bidin millet, tedê li millet nekin. Lê firoşgeh jî bersiva vê dibêjin gelek cureyê zeytê hene û nirxê hemû cureyan ne weke hev in. Ji bo mewduê zeytê zeyt berê bû. Zeyt ji Tirkî tê, ji Iraqê tê, ji Şamê tê. Zeyt ne hene bermîl ne hene heqê 250 hezar, hinek hene 280 hezar. Hinek hene 150 hezar, hinek hene 100 hezarî. Em heseb zimûd meşin. Hinek dibê ka erzanê erzan bidime kîloyê bi hezar wereqî. Ser me 950 900 em didim hezarî. و buha ji xwe kîloyê ser me bi 1400 1500 em didim 1800 1700 em jî mêşxin kûn em taba xwe ji serê kîloyê derxistî. û misfayê wa berê arzanin sere misfaye misfaye tê dora 950 em firoşim hezarî esarê wa ne gelekî buhanê yanî. û bes zeyt ser seref heye zeyta pîs heye zeyta qenc heye em teqsîr nakin bi alemê re heta ji me tê em daxilin esara. Dibe ku tirimbêl di bingeha xwe de nesazkar e, lê zeytê dikin sedem. Ê bes alem jî dibê çima ve kêm bikirî ku serayî tebxîr tê de yê serayî bi torî teban e ê bê meşakil ez me bikê çima wella zeyta te kêm kirî yaxî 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 zeyt ne ezir zeytê ezir ji tebxîra motor e motorê te motorê te lê xisît bî wella zeyta te medrûb e. Karker di rewşên pir zehmet dixebitin û guhertina zeytê li gorî heqdestê karkera cuda dibe. Xwedê yanî serena hene çapê ji tewilin. Yanî ji iyarê laşê xwe dikin feqîra ber germê mesela ya ber çile bê ber sermê bê. Yanî alem te'bin te'bin na te'bin jî alem herê razî nabin bê esarê we buha ne. Yanî gazina dikin bes walla yanî ne di destê me de ye. Ev jî hemû tişt ji barî ser me re yê. Em tiştên ser xwe dikin yanî bes mişkila ana qet'a buha ne bidaet buha ye. Ser heqdest bînê heqdest jî nekirek buha ye. Ji aliyekê din jî welatî dibêjin Encûmana Pêşesaziyê bi erkê xwe ranabe. Û bûyerên ku li pêşesazîgeha Qamişlo diqewime çavdêriyê nakin. Em li endamê Encûmana Pêşesaziyê Sîpan Îsa guhdar bikin, rewşa vî meclisî wiha dinirxîne. Bi alîkariya meclisê şekwanên bên hatin yanî hatin hat helandin ji diriya meclisê re hat helandin. Nehat helandin wê çaxê dibe karê me em bi terîqa xwe em karin safî bikin em zelal bikin. Wekî din karê me tecawuzatin hebin di aliyê mehelata de yanî hinek ji wana mesela qet'eyê xwe datînin li gor temîma ku me wezean 40 îş sedî yanî resîfa wîna 40 10 mitro be 4 mitro jêr mesmûh e. Zêdî 4 mitra ekî qîma me nayê ku zêdî 4 mitra yanî hem yanî menzerek ne hedarî ye û hem jêr baş e yanî gava ku Pêşiya mehelî na paqij be, jê re ye ne ji me re ye. Ev tecawuzata qîma me nayê, em li ser sekinin. Endamê Encûmana Pêşesaziyê ya bajarê Qamişlo Sîpan ji bo erkê zabîta pêşesazîgeha Qamişlo wisa dibêje. Yanî bi rastî ji aliyê qet'a de pişkî zehmet e. Yanî heta ku ji derve tînin, ji min ji Kurdistanê, ji Tirkî tînin, derna peyda nabin. Em ser vî tiştî disekinin. Em jê dibêjin yanî wextê çi qasî 15 rojîn zêdî 15 roja ter nehat selehandin em elmetî xwediyê dikanê dikin gibê rajê siyara xwe xwediyê na raj siyara xwe raneciyê piştre em radiyênê çima em ji teqîniya tirsin. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Mijara vê xelekê ser sazkirina tirmbêlan li bajarê Qamişlo û cudabûna nirxê buhabûna pirçeyên tirmbêlan me şopand. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.